Em ê bi riya nexşeyê hindekî ji bo we şîrove bikin temaşevanên hêja bê ev bendava han roleke çawa lîstiye û çendîn girîng bû bi taybet heger em behsa wê bikin û bi hûrguliyên wê dakevin. Ev bendava Tişrînê ye û ev jî pirra Qereqozax e ku şer ji wê derê dest pê kir. Yanî şerê herî giran piştî ku Minbic hate dagirkirin, çeteyan û him jî dewleta Tirk berê xwe dan evan deveran. Ev dever girîngiya wan çi ye? Ew him li ser çemê Feratê ne, yanî vî alî rojhilatî Feratê ye û vî alî rojavayî Feratê ye. Bi gotineke din ev her du xal di ser çem de ne, di navbera her du deveran de ne, him rojhilat û him jî rojavayî Feratê. Dewleta Tirk a dagirker û komên xwe yên çete bi dijwarî êrîşî van deveran kirin. Heger em bêjin ji piştî ketina rejîmê û piştî dagirkirina Minbicê berê xwe dan van deveran qene wan dagir bikin. Êrîşeke mezin li ser wê hat kirin temaşevanên hêja ku heta berî çend rojan jî êrîş li wê derê dijwar bûn. Balafirên şer, balafirên dron û her wekî din li vê derê hatin bikar anîn. Eger ku em ê îhtîmala bêjin yanî plana dewleta Tirk di vê derê de çi bû bi taybet him li Bendavê him jî li Qereqozax. Qereqozax piştî wê navçeya Çelebiyê tê, ev jî navçeyeke Kobanê ye. Heger dewleta Tirk ew derbas kiribaya tê wê wateyê ku bajarê Kobanê tevî gundewarên xwe diket dorpêça dewleta Tirk a dagirker de. Li Qere li Bendava Tişrînê jî heman sînaryo. Yanî eger dewleta Tirk derbas kiribaya di vê derê de dê xwe bigihanda Eyn Îsa û ji xwe hûn dizanin Eyn Îsa li ser riya Ênfor e û ji wê derê jî bajarê Girê Spî li vê derê hatiye dagirkirin. Sînaryo ew bû yan jî plana dewleta Tirk ew bû ku piştre êrîşî Eyn Îsayê bike û di vê derê de jî dorpêça xwe hîna bêhtir tengtir bike û van bajaran bi tevahî têxe dorpêçê de. Piştî ku xeta xwe bigihîne vê derê berê xwe bide Reqa û li vê derê jî Tebqa ji xwe çend caran jî êrîş li gundewarên wê hatin kirin. Ev sînaryo dewleta Tirk danîbû û yanî planeke bi vî awayî danîbû pîşiya xwe ji bo ku ev vê deverê bi giştî bide ber xwe. Lê belê di roja îro de heta 7 kîlometreyan li Rojhilatî Feratê şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk li wir in. Piştî ku êrîş li wê derê têk birin, êrîş şikandin di heman çarçoveyê de li pirra Qereqozaxê. Yanî nehiştin ku ew bendav û ew pir bikevin. Tişta ku nehişt çi bû? Berxwedana gel bû ku di heştê çileyê de êdî karwan, du karwan çû wê derê û li kêleka şervanan sekinîn ku em li vê derê dixwazin şer raweste. Ji ber evê sedemê jî êrîşên dewleta Tirk nekarîn bigihîjin encamekê û bi vî awayî ew berxwedan mirov dikare bêje ber bi encamê ve diçe. Dewleta Tirk piştî ku evê planê bi dawî bike, ji xwe hindek gefên wan hebû ku berê xwe bidin Hesekê him jî berê xwe bidin Qamişlo. Yanî Bi kurt û kurmancî, Bakur û Rojhilatî Sûrî bi giştî qedera wan bi bendava Tişrînê û pira Qereqozaxê ve girêdayî bûn ku bi serketina wan yan jî bi berxwedana ku li wê derê hate kirin, berxwedan di ber vê deverê, di ber vê erdnîgariyê bi giştî hate kirin. Mirov dikare bêje piştî ew berxwedana ku ev bêtirî sed rojî ye li wê derê dewam dike heta radeyekê planeke mezin a dewleta Tirk li wê derê têk çû. Yanî do Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî û him jî Endama Fermandariya Giştî Rohlat Efrîn çûn Bendava Tişrînê yanî li ser xeta agir a ku li vê derê eger em bi nav bikin. Heta niha jî tu agirbest nehatiye ragihandin lê wer xuya dike ku dewleta Tirk vê gavê di bin fişar û zexteke mezin de ye çimkî çeteyên wê di warê derûnî de û di warê leşkerî de li wê derê têk çûn û êdî nema karîn li wê derê bi pêş bikevin piştî ku gel û şervanan destê xwe kirin yek û li hemberî van planên berfireh yê ku me niha behsa wan kirin sekinîn.